Xabûr dengê we ye. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD cejna Paskalya li Xiristiyanên cîhanê û Sûriyê pîroz kir û bal kişand li ser têkiliyên biratiyan yên pêkhateyên gelê Sûriyê, her wiha îşaret bi bidawîbûna dagirkeriyê û vegera koçberan li warê wan kir. Radyoya Xabûr di 14 Gulana 2015 de dest bi weşana xwe kir. Xabûr FM di destpêkê de rastî gelek zehmetiyan hat. Weşana wê gelek caran ji aliyê artêşa Tirk a dagirker ve hate qutkirin. Lê xebatên xwe dewam kir û bernameyên xwe pêşkêş dike da ku bibe deng û çavkaniya wekheviya gelan li bajarê Hesekê û navçeyên wê. Weşana Xabûr ji saet heftê sibaha de dest pê dike heya 12 êvarê xatir ji guhdarên xwe dixwazin. Bi bername, nûçe û stranên cûr be cûr li ser frênqansa 98.5 weşana xwe dadigirin. Sedema navê Xabûr ku li radyo hatiye kirin ew e ku çemê Xabûr di nava gundên Kurd, Ereb û Suryan re derbas dibe. Çemê Xabûr nimûneya yekîtiya gelan e. Ji ber wê navê radyo kirin Xabûr. Derbarê vê mijarê Hevseroka Radyoya Xabûr FM Mizgîn Hesen destnîşan kir ku Radyoya Xabûr dikarîbû di nava şeş salan de bibe dengê rastiyê û têgîna netewa demokratîk ku jiyana hevbeş û wekheviya gelan esas digire ragihîne û wiha got. Çi li derve li te guhdar dike, çi li hundir li te guhdar dike. Taybet radyekî herêmî ku tenê di bajarê Hesekê de girêdayî be, êşên gel nas bikin. Rastî jî rolekî sereke di nava Radya Xabûr de hate lîstin. Taybet ji ber ku bi du zimana weşana xwe dike, zimanê kurdî û zimanê erebî ye. Ji xwe radyo jî di bin navê Sewt Uxuwet Şuûb yanî dengê biratiya gelan e. Heyanî astekê jî yanî ev em bêjin vî navê han heyanî astekê ew xebatkarî bû di nava civakê de bike ji ber ku bi her du zimana weşan tê kirin him xebatkar jî gelê Kurd û gelê Ereb bi hev re kar dikin. 13 xebatkar di nava Radya Xabûr de kar dikin jê heşt hevalên jin in. Di nava radyo de ji xwe weşan ji heftê sibehê dest pê dike heyanê 12 êvarî. Serê saetê nûçe hene, bi zimanê kurdî erebî têne weşandin. Hin bernameyên sereke di nava radyo de ji xwe danê sibê bernameyê sibehê têne weşandin. Normalde bernameyê jin hene, bernameyê siyasî hene, bernameyê civakî hene, bernameyê aborî hene, bernameyê daxwazên strana hene, pêşbirk hene, bernameyê sporê hene. Yanî bi giştî tiştê ku civak daxwaz dike di nava radyo de ew bername hene û ji milê gel ve jî têne guhdarkirin. Taybet gelê bajarê Hesekê esas tê girtin. Em bêjin eger pirsgirêkek li bajarê Hesekê hebe, êşekî gel hebe, pirsgirêkekî gog em bêjin çi di milê em bêjin aborî de be, xizmetguzerî de be, pirsgirêkekî di milê jiyanî de be, taybet radyo rolekî sereke ji bona gelê bajarê Hesekê digire. Normal de di em bêjin merheleyên dudwa û sisyan de yên bajarên din û eger bûyerên din hebin di nava radyo de têne şopandin. Ji gelek destkefteyên ku di nava vê şoreşê de hatin bidestxistin jî avakirina van radya bû, radyên herêmî ku me yanî gelek care anî ziman. Taybet her bajarek radyekî wê çêbibe û ev radyo ji bona gelê xwe bibe bersivek, rastî jî gavekî pir pîroz û bi nirx bû. Em vê ji bîr nekin. Bi keda şehîdên me yî leheng ku em bejna xwe li ber tevahî şehîdên şoreşê ditewînin, rastî jî berxwedanekî bêhempa ku hata stendin, taybet di nava şoreşa Rojava û Bakurê Sûriyê de ku gavekî bi vî rengî hate avêtin û heya roja me yî îro dewam dike. Ji xwe em dibînin heya niha jî radyên me yî nih li nava herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyê têne avakirin. Ji bona tevahî pêkhatayan em bêjin eger em behsa radyên dîtir jî bikin ne tenê zimanê Kurdî û Erebî tê de tê weşandin. Mînak eger em bêjin li Tirbespiyê Star FM hebe ji ber ku gelê Xiristiyan li wê derê pir in heyanî zimanê Xiristiyanî li wê derê tê bikaranîn. Yanî ji bona vê radyên herêmî nava civakê de ne tenê ji bona çend kesa kar dike. Ew civak çi dixwaze, êşa gel çi ye wê êşê parve dike biger. Perwerdeyên xweser. Her heftane tên dîtin, li beramberî wê jî perwerdeyên giştî tê dayîn. Tevî ku rastî jî saetên karê ku em li vê derê diqedînin pir tijî û dagirtîn jî ema ji bo ku tim ji ber ku xebatê çapemeniyê xebatekî ku tim dibe insan xwe nû bike. Yani di eynî asta xwe dimîn tê nikaribe xebatê di xebatê xwe de xwe li pêş bixe him tiştekî ji gelê xwe re ragihîne. Perwerdeyê me bi awayekî sîstematîk heftane tê dayîn û eger derfet hebin Yanî di hefteyê de zêdî carekê jî mînak em bêjin perspektîf hebin an tiştekî lezgîn hebe ji xebatkaran tê parvekirin. Niha xebatê me yê radyo li ser rûpela me yê Facebookê jî heyanî astekê tê şopandin. Çima ev rûpel hate avakirin, çima xebatê radyo bêtir li ser rûpelê? Ji ber ku yanî em niha nikarin xwe ji civakê qut bikin. Em di nava civakê de ne ku her kes bûye girêdayî enternêt, Telefon, ji ber ku bêtirî her tiştî tê bikaranîn, ji bo ku tu pir karê bi xwe nêzî vî gelî bikî, tiştê ku ew gel dişopîne tu mecbûr xwe bi wî rengî nêz bikî. Li ser wî esasî jî me rûpel li ser Facebook dane avakirin. Mixabin yanî nêjî 5-6 cara ew rûpel dihate girtin. Ji ber ku gelek bûyerên ku dadiketin ser rûpelê ne li gorî kesên ku dixwestin dijbertiya vê rûpelê dikirin dihatin girtin ema her car jî me hewldanê xwe dikir em li wî cihî nesekinîn her cara ku dihate girtin daha bêtir me gav davêt û ew rûpel me carekî din ava dikir. Niha dîsa jî rûpela me li ser Facebookê heye xebatê me yê ku li radyo tê weşandin heyanî astekê mirov nikare bêje bi giştî li ser rûpelê dadikeve ema heyanî astekê Bûyerên taybet eger girêdayî bajarê Hesekê hebin wekî ku me berî niha jî da diyarkirin êşekî gelî taybet hebe em di nava rûpela xwe yê Facebookê de diyar dikin ji ber ku gel bêhtir niha wê rûpelê dişopîn. Niha yanî hedefgirtina rojnamevanan em dest pê bikin piştre em bêjin qenal an jî rûpelên Facebookê. Niha rojnamevan çima tê hedefgirtin an jî çima rûpel tên girtin an jî çima qenal Dijminekî te hebe muheqeq ji bo ku tu rastiya wî dijminî dernexe, tu dijbertiya wî dijminî neke, li beramberî te her cara ku tu dengê rastiyê belav bike wê li beramberî te dijminatiya xwe bi kar bîne. Mînak em bêjin yanî em bêjin di milên qenatên me yê televîzyonê de an jî ajansê me bin an jî rûpelên me yê ku wekî niha me da diyarkirin an jî hevalên me yê rojnamevaniyê ku gihiştin asta şehadetê ku rastî jî di çeperên şer de dema ku xebatê xwe didan kar dikirin ji milên dijminan ve dihatin hedefgirtin û digihiştin asta şehadetê jî. Ji bo ku tim çewsandina ewqas kiryarên way qirêj ku li serê gel dihatin kirin bêne çewsandin ji bona raya giştî neyêne diyarkirin tim ew rojnamevan dihate hedefgirtin ema em wê jî bêjin niha eger hevalekî me digihişte asta şehadetê bi sedan rojnamevan tevlî nava xebatên çapemeniyê dibûn. Û ew rêk jî dewam dikirin û em niha jî dibînin yanî bi hezaran xebatkarên çapemeniyê hene di hemû qada de ne tenê em beşê radyo bêjin eger beşê radyo be çi ajans be çi televizyon be çi beşê rojnamê be bi hemû beşên xwe rastî jî şoreşa Bakur û Rojhilatî Sûriyê di milê rojnamevanan de taybet rolekî pir mezin û sereke hate lîstin ji ber ku li tevahî cîhanê deng veda. Endama Radyoya Xabûr Bêrîtan Xalid tekez kir ku xebatê radyo bi keda jinan hatiye avakirin û wiha domand. Vê radyahan bingehekî jê re ava bikin. Jinên ku dikarîbûn dengê xwe bigihînin hemî cîhanê bi keda wan Radya Xabûr hate avakirin. Dubare silav ji bona wan. Ji xwe Radyoya Xabûr di nava şeş salan de yanî karekî tijî tekoşîn û xebat da meşandin. Yanî wekî hûn dizanin jî yanî Radyoya Xabûr di hemî beşan de beş girtin dest çi aborî be, çi siyasî be, çi civakî be girte dest. Ya sereke ez dixwazim behsa wê bikim jin yan rola jin di nava radyo de. Yanî em wekî jinên ku di nava xebatên radyo de kar dikin, me xweste taybet em rolekî sereke di nava civakê de bilîzin, taybet jî piştî Şoreşa Rojava ya ku dest pê kir û da xuyanêkirin ku jin heyanî çi astê wê dikarîbe li ber xwe bide. Niha em wekî di nava radyo de tiştên ku me xwest bigire dest jin dikarîbe gavekî tê de bavêje, belkî berê çend sala tiştên ku niha di nava radyo de têne weşandin berê tune bû. Mînak nûçeyên jin Di nava radyo de têne weşandin, nûçeyên taybet bi radyoya Xabûr têne weşandin, her roj têne weşandin, him jî bernameyên girêdayî jin me girte dest. Yenî bernameyên ku di nava. Radyo de têne weşandin ez dikarim jin taybet bi nav bikim. Yanî bernameyên me aliyekî xwe yî siyasî heye, aliyekî xwe nî civakî heye, aliyekî xwe nî aborî jî digire dest. Yanî mînak bernameya me nî Afeq El Mer'a heye, bi navê xwe Asoya Jin heye, bi navê xwe Jiyana Dayikê heye. Bi navê xwe Rojava Jin heye. Çima me xwesta em van bernameya bigirin dest? Ji bona vê ez dubare ji we re dibêjim, me xwesta di riya van bernameya re em rola jin bidin pêş. Em ji hemî cîhanê re diyar bikin ku jin di hemî aliyan de rola xwe lîst, ji bona vê di vî alî de jî dikare li pêş bikeve. Taybet nûçeyên jin gavekî pir girîng bû ji bona radyo. Ji ber ku. Taybet di nava Radyo Xabûr de radya yekemîn ku yanî em bêjin rêve yanî wekî li bajarê Hesekê hate vekirin yanî gavekî pir baş bû ku hat avêtin ji bona ku nûçeyên jin di radyo de bêne weşandin û taybet girêdayîn me. Ji bona vê me xweste em pir xalan bidin diyarkirin, me xweste em pir aliyan bigirin dest, em dikarîbin di riya nûçeyên xwe re di riya bernameyên xwe bigirin dest. Yanî mînak niha em behsa bernameyên xwe nî jin Mîna Afaq al-Mar'a û Asoya Jin, yek bi zimanê kurdî û yek bi zimanê erebî. Me xweste em di vê derê jî bidin diyarkirin rastî dengê Xabûr dengê biratiya gela ye. Yanî bername eynî nav e lê ema bi kurdî û erebî tê weşandin. Em hemî mijarên girêdayî jin digirin dest. Ji bona vê em dixwazin bidin diyarkirin çi jin li kû derê be, li kîjan aliyê cîhanê be jî em dengê wê jinê ne. Heger tu kes nikarîbe mafê wê jinê bi dest bixe, em ê di riya dengê xwe re mafê jinê bi dest bixin. Em ê dikarîbin ji hemî cîhanê re ragihînin, heger jin niha li vê derê kar dike, niha jin di riya dengê xwe re, di riya dengê Xabû re dikare mafê jin bi dest bixe, dikare gavên ku jin avêtî di riya dengê xwe re nîşan bide, wê wê çaxê Di demên pêş di wê di dîrokê de bê nivîsandin ku tiştekî wisa di nava me de hat avakirin yan jî hat nîşandan. Ji bona vê rastî tiştê ku me xwest em bigirin dest yan jî bêhtir em bidin pêş ew bû, rola jin bû. Hemî vedigere fikr û felsefeyekî, hemî vedigere ked û xebatekî, hemî vedigere fikr û felsefeya Rêber Apo ya ku xweste vî tiştê han riya jin bide nîşandan ya ku destekdayîna jin da silav ji bona wî wekî em dibêjin em hemî şopdarên fikr û felsefeya Rêber Apo ne ji ber ku heger ew fikr û felsefe tune be belkî niha em jî tune bûn ji bona vê ez dikarim behsa van tişta bikim. Em wekî jinên rojnamevan jinên rojnamevan Gotinekî me heye em dibêjin jin bi hestê xwe û bi mêjiyê xwe nêzî her tiştî dibe. Çima jin dikarîbû sînora derbas bike, sînorên ku li hember wê sekinîbû jin nidikarîbû mafê xwe bi dest bixe. Belkî kesê ku matmayî dima, belkî em Behsa berî şoreşî jî bikin, heger te bidî ta kesek karê çapemeniyê dikir yan jî nûçegihan ba, li çi dewletên cîhanî ba dihat tedarizandin. Niha taybet piştî şoreşa Rojava em jin bigirin dest, jina rojnamevan pir zehmetî kişandin, pir êş kişand, pir gotinên nexweş di hişê wê dihate çandin. Yanî tiştên ku hîs dikir jî çi dida diyarkirin, ez wekî jin im, Jinê bi xwe hişmendiya ku di hişê civakê de hatibû çandin, di hişê jinê de jî hatibû çandin. Çawa me dikarîbû vê hişmendiya han rake? Em wekî jinên rojnamevan tiştê ku me xwesta em ji civakê re bidin diyarkirin wekî me wekî her kesî. Gotinekî me heye em dibêjin mafê me yanî diyariyekî ji Xwedê dayî her kesî ji bona vê dibe ku em li gorî wê derkevin. Wekî ez mafê xwe distînim dibe ku her jinek mafê xwe bistîne. Em dikarîbin li hemberî wê hişmendiyê bisekinin, em ê jinên rojnamevan dikarîbin li hemberî wê bisekinin. Çima? Mînak, ez nabêjim sed ji sedî jin hate azadkirin yan jî jin dikare li ber xwe bidin. Na, ez wekî jinekî rojnamevan car caran ez bixwazim nerîna jinekî bistînim, ew jin nikare nerîna xwe bide. Çima? Di hişê wê de hatî çandin şerm e. Gelo tu kes dizane wateya şerm çi ye? Çima ji xêrî min re ne şerm û ji min re şerm, min tiştekî şerm nekiriye. Ez tiştekî dikim dibe ku ez bikim û ji min re hatî nivîsandin. Çima niha heger ez behs bikim wekî jinekî rojnamevan dibe ku her jinekî rojnamevan mafê xwe di karê xwe de bistîne, belkî her kes li hember jinê disekine. Çima? Ji ber ku jin dizanibê çi dike. Jin dikare bi çi awayî nêzî karê xwe bibe. Jin dikare çawa maf bi dest bixe, çawa dikare li hember hişmendiyekî baviksalarî bisekine ji te re dibêje şerm. Şerm bû ez rajim kemîrê. Şerm bû ez rajim cîhazê xwe nî qeydê ez dengê hineka qeyd bikim. Ji min re şerm bû. Çima? Ji te re dide diyarkirin ku tu nikarî bi. Ez ê ji te re mînakekî bînim ser ziman, heger tu ji mirovekî re 40 carî bêje tu dîn e, wê ew mirov bi xwe bawer bike ku dîn e. Zanine dîn e, bes temam te jê re got tu dîn e, bawer kir. Eynî ev e. 5000 sal ji jinê re hat gotin Tu nikare, tu nizane, mafê te tune. Di hişê jinê de hate çandin. Ji bona vê jin ti carî li hember tiştên wisa vala vala wê derkeve. Çawa? Ji ber ku jin bi xwe xwe nas dike. Belkî tiştên ku di nava civakê de dibin tedeyê li psîkolojiya jin dike, lê ema jin li hemberî wê disekine. Em wekî jinên rojnamevan dubare ez dikim, em ê wî tiştî bidin ber çav, em deng û rastiya jinê ne, em ê mafê jin bi dest bixin, em ê li hember hemî tundiya ku li dijî jinê tê kirin, Em ê wekî jinên rojnamevan ji hemî jinê re bidin diyarkirin, heger niha tu kes dengê xwe nake, tiştên ku bi serê jinê ditê kirin em ê li hemberî wê bisekinin. Kesê ku dibêje jin nikare, jin nizane, ew nizanin. Ji ber ku wateya jiyanê nas nekirin. Em dibêjin jin jiyan e û jiyanê nekujin. Heger wateya jiyanê nas bikin wê demê jî wê nas bikin jin kî ye, wê wateya jinê jî nas bikin. Heger em dikarîbin tiştekî wisa derxin pêst pêş jî rastî wê dîrok vî tiştî binivîsîne. Dîrok tiştekî venaşêre, dîrok tiştekî ji bîr nake. Ji ber ku niha kar û xebatê ku jin dide meşandin karekî pîroz e, karekî serkeftî ye. Dengê Xabûr di nava şeş salan de dikarîbû bibe deng û çavkaniya civakê.